Baş xwendekarên hêja. Ji xwe em îro jî pirtûka refa niha ya bîrkariyê bidin û em giyan waneya sêyem di beşê yekem. Waneya yekem di beşê yekem me dahorandin biriya faktora hevbeş bir. Waneya duyem me dahorandin biriya grûpan bir. Em giyan waneya sêyem. Waneya sêyem jî navê dahorandin biriya wekheviyên damî. Em ê navê ji deynin Asya dahorandin biriya wekheviyên damî. Şowa ku me got branş bîrkarî refaneh e, beş yek e, waneya ji xwe vêya waneya sêyem e, dahûrandin biriya wekheviyên damî. Ji xwe ev waneya dahûrandin biriya wekheviyên damî me bi xwe kirî du wane. Waneya yekêm jî em komkirina du hejmara em ê wextê ku em wan belav dikin em dahûrînin. Komkirina du hejmara, derxistina du hejmara em ê vê bibin. Piştre waneya a diduwa em ê em çawa dama tam bi dest bixin û em ê çawa dama tam nas bikin. Ev waneya a diduwa ji ê me kirî du beş. Ana a yekê ji a yekê a yekê jî em ê bêjin em ê dênin yek. Em ê bêjin dama dama komkirina di hejmara. Em bêjin a komkirinî B. Dama komkirina du hejmaran. Ji xwe sê awayî hene. Dama komkirina du hejmaran dema em belav dikin. Dibêjin belavkirin. Belavkirin. Wextê em wilo dirin em belav dikin. Lê belavkirin. Ana wilo em ê belav bikin. Dema em belav dikin. Dama komkirina du hejmar em ê bêjin dama yekem. Lê bi rengî rengekî din deynin ji bo xuyanî be. Dama yekem a dam ji xwe li gorî hêmayê komkirine du qatê yekem hevdanî duyem û komkirinî dama duyem. Dama komkirina du hejmara dema em belav dikin bêj dama yekem komkirinê du qatê du qatê yekem hevdanî duyem komkirinî dama duyem. Ji xwe em ê binivîskî jî karin em ê binivîsînin em bêjin komkirina du hejmar dama em ê bêjin dama komkirina du hejmaran dama komkirina du hejmaran yeksanî dama yekem dama yekem vay dama yekem komkirin li gorî hêmayê wê Dama yeksanî dama yekem komkirinî du qatê du qatê yekem hevdanî duyem û komkirinî dama duyem. Ji xwe dema em baliyê rastê ve dirin em belav dikin, dema em wilo dirin jî em dahurînin, dahurandin. Ana dema em belav dikin dama komkirina du hejmara, em bên dama yekem, dama komkirina du hejmara, Dama yekem vay komkirin du qatê yekem hevdanî duyem. Komkirinî dama duyem. Li mînakê ser bin ji bo ku em bêtir têbigihêjin. Em ê bêjin mînak. Yek. Em ê bêjin cem e çi dan me em ê bêjin dama xema komkirina de hejmara em ê bêjin x komkirinê em bêjin sisê. Dama komkirina de dama x komkirinî sisê. Dema em belav bikin ê çawa belav bikin? Em ê bêjin dama yekem li gorî zagona me nivîsandî. Dama yekem x dam komkirin di qatê yekem yani di qatê yekem dikar bêj di qatê yekem x hevdanî duyem di qatê yekem hevdanî duyem komkirinî dama duyem lê berdewam ku çareseriya xwe em x dama xwe daxin ji xwe be ku komkirin komkirin derkev di du hevdanî x di du x di du x hevdanî sê derdikeve 6 x komkirinî neh. Me vî awayî dama komkirina di hejmara me belav kir. Em herin a didwa jî. A didwa. Ana me çi bibin? Em ê dama derxistina di hejmara bibin. A derxistinî B. Ji xwe dema em belav dikin em ê bêjin ew jî dama yekem ji xwe vê carê derxistini anam bêjin dama derxistina du hejmara derxistinî du qatê yekem hevdanî duyem timî a dawî komkirinî dama duyem her tim wê. Ji xwe dema em wilo dirin belav dikin, dema em wilo tên em ê dahurînin. Ana em ê mînakekê bibin, berî mînakê em ê pênasayê jî binivîsînin yan zagona wê bên dama derxistina du hejmaran. Dama derxistina di hejmara yeksanî dama yekem dama yekem derxistinî du qatî Yekem hevdanî duyem hertim a dawî komkirinî dama duyem. Ji xwe ev zagona wê ye. Dema em dama komkirina dama derxistina du hejmaran em belav bikin, em bêjin dama yekem vayî derxistin du qatê yekem hevdanî duyem komkirinî dama duyem. Ev zagona wê ye. Em mînakê ser bibin ji bo ku em bêtir tê bigihêjin. Em bêjin mînak dido. Em ê bêjin 5 x ji xwe bir dame. Dama derxistina di hejmara 5 x derxistinî em bêjin 4. Yeksan. Ana dema em belav bikin, em li gorî zagona xwe meşin, em ê bêjin dama yekem. Em ê yan kavanekê de 5 x da. Derxistin du qatê yekem 5 x yekem e. Hevdanî duyem û hertim a dawî komkirinî dama duyem. Ana me berdewam bikin. Em ê bêjin 5x dam. 5 dam dike 25. X dam dibe X tam ji xwe. Derxistin. Di do hevdanî 5x dibe 10x. 10x hevdanî 4 dibe 40x. Komkirinî dama duyem yanî çar dam çar hevdanî çar dike 16. Me vî awayî me sade jî kir. Me dama komkirina du hejmara me belav kir û me dama derxistina du hejmara jî me belav kir. Ji xwe a siya jî me bibin. Em ê bêjin sisê. Li vir a yekê dama derxistina du hejmara, komkirina du hejmara û a dua dama derxistina du hejmara. A sisiya komkirina du hejmara hevdanî derxistina du hejmara. Komkirina du hejmara, hevdanî derxistina du hejmara. Em ê bêjin x û vir em ê bêjin 5. Vê her du wek hev. Vir 5, vir x û vir 5. Komkirina du hejmara, hevdanî derxistina du hejmara. Bi encama yê çawa derket? Ji xwe dema em belav dikin. Heyana behsa belavkirinê dikin. Bi çawa hertim hertimî em bêjin dama yekem Hertim derxistinî dama duyem. Wana her du wek hev in. Komkirina du hejmara hevdayê derxistina du hejmara dema belav dikin em ê dama yekem derxistinî dama duyem. Em ê bêjin yeksan çima gerek me bi tîpa jî birbaye an em ê bi tîpa jî bibin x dam dibe x dam derxistinî 5 dam dike 25. Em karin bi tîpa jî mînakekê din bibin. Em bêjin mînak sê A yekê komkirina du hejmara hevdanî derxistina du hejmara. Ev bên A komkirinî bî hevdanî A derxistinî bî. Ji xwe dema em belav dikin em ê bêjin dama yekem derxistinî dama duyem. Ji xwe em ê zagona wê jî binivîsînin wek zagonê din em bêjin komkirina du hejmaran du hejmaran komkirina du hejmaran hevdanî derxistina du hejmaran yeksanî û komkirina du hejmaran hevdanê derxistina du hejmaran yeksanî dama yekem derxistinî dama duyem. Ji me vî awayî jî me zagona wê jî danî û komkirina du hejmaran, hevdayên derxistina du hejmaran yeksanî çi dama yekem vay a dam derxistinî dama duyem vay bî dam. Piştî me me hersî awayê ji bo belavkirinê me bir ana em ê wan dahurînin. Dahuradinê me çêkir. Me hersiya jî em ê wan dahurînin. Em werin dahura amedeyên dahurandin. Em bêjin dahurandin. Ana me a yekê û a dua ma dikar bêje heman rêbazi dema dahurandinê me bêjin Dahurandina wê çawa ye? Ji xwe dema cem e em bêjin a da komkirin yan derxistinî du qatê a bî komkirinî bî da. Ji xwe zagona wê heye. Ji xwe ana dema em dahurînin zagona wê heye. Em bêjin dama kokdama yekem vir hêmaya li gorî wan dem yan derxistinê yan komkirinê hêmaya navîn Vir jî kokdama sêyem. Ana me her du mînakê xwe ê goma ana me biribû li sera yekê û sera duwa. A goma encama derxistibû em ê heman encamî me vegerînin. Bala xwe me deynin mînak. Ji xwe vê carê dahûrandin. Ji xwe ev rêbazê ev zagona medaniyê dama komkiriyan derxistina du hejmaran ji xwe kokdama yekem e û kokdama sêyem e. Û hêmaya li gorî hêmaya navîn. Yani veya ser her dua çêdibe. Me dibêjin mînaka xwe eva min nivîsandibû. Encama çi derketibû? Derketibû X da komkirinî 6x û komkirinî 9. Bi vê çareser û av dû her du mînak. Mînaka me x dam komkirinî 6x komkirinî 9. Ana me wê dahurîne. Em ê dama xwe çêkin. Kokdama yekem X dam hêmaya navîn komkirinê û kokdama sêyem kokdama nihayî. Em ê berdewam bikin. Dama ji xwe vir komkirina di hejmarayî. Kokdama X dam çi X? Komkirin kokdama niha çi sisê. Me vî awayî bala xwe bidinê dama X komkirin sê me derket ev jî min e. Dama X komkirin sê wek wê derket. Karê me rast e. Mînaka duwa jî me bêjî mînak dido. Lê heman mînakê binivîsînin. 25 X dam derxistinî 4x komkirinî 16. Ana em ê wê dahurînin. Ji xwe me dama kokdama yekem a yekem çî 25 x dam. Hêmaya navîn negatîf e derxistine û kokdama sêyem Kokdama 16. Bi yeksana xwe deynin dîsa wê dama xwe binivîsînin. Kokdama 25 x dam derdikeve 5 x. Derxistinî kokdama 16 4. Me vî awayî jî me encama xwe derxist derket dama 5 x derxistinî 4. Me vir jî dama 5 x derxistinî 4. Wek wê derket. Me wilo me vegerand ji xwe me dahûradin çêkir. Ana ji xwe em giyan Asya. Asya jî em ê wê dahurînin. Asya ji xwe zagona wê heye. Zagona wê jî A ji xwe dema wê dahurînin A dema wê dahurînin A dam derxistinî B dam. Zagona yê bi çi dema wê dahurînin? Tê bêje komkirina du hejmaran, yani tê bêje komkirina du hejmaran hevdayê derxistina du hejmaran. Yani tê kokdama yekem komkirin kokdama a duyem. Vê kokdamê çêkirin. Kokdama yekem kokdama duyem. Kokdama yekem komkirinî kokdama duyem a dijî wek wê. Bes li cêla komkirin me tên derxistin kokdama yekem derxistinî kokdama duyem. Ji xwe mînaka xwe karin heman rêbazî çêkin. Ana vê em ê çêkin. Em bêjin Kokdama Adam derxistinî vir komkirin ji xwe. Kokdama Bîdam. Dîsa kokdama A dam derxistinî vê carê kokdama B dam. Wê encama xwe derxin. Kokdama A dam kokdam bi damê dire dimîne A. Komkirin kokdama B dam kokdam ew jî bi damê dire dimîne B. A bi dû de kokdama A dam ew jî A yê. Derxistin kokdama B dam B yê. Me vî awayî me encama xwe derxist. Bala xwe bidê A komkirinî bî vay A komkirinî bî hevdanî A derxistinî bî vir jî A derxistinî bî. Bi mînak pêser bibin ji bo ku em bêtir tê bigihêjin mînak sê. Mînak sê vay mînaka me. Mînaka me 20 x dam derxistinî 25. Em ê wê dahurîn. Zagona me vayî komkirina de hejmara hevdanî derxistina de hejmara. Ji xwe me kokdama yekem yani x dam e komkirin kokdama duyem ev jî kokdama yekem x dam e derxistinî kokdama duyem 25. Em ê encama xwe derxin. Kokdama x dam x. Komkirin kokdama 25 a 5 û a dijî heman tişt derdikeve sêmayê tê guhertin. A dijî kokdama x dam x derxistin kokdama 25 5 bi vî awayî bala xwe bidinê. X dam derxistinî 25 dema tu yê dahurîne çi mer derket? X komkirinî 5 vay X komkirinî 5 û X derxistinî 5 hevdanî X derxistinî 5 wek wê derket. Her du encamê wek hev derket. Me vî awayî me waneya xwe bi dawî kir. Em giyan hîndariyê ana me çend pirsa bi hev re çareser bikin. Piştî ku me dahurandin û belavkirina wekî damî me bir, em ê pirsê wê jî çareser bikin. Ji xwe hîndarî rûpela 21 me di pirs danî li gorî waneya me. Pirsa yekem dibê em gavanê li jêr belav bikin. Vir belavkirine û pirsa dua em raveyên li jêr dahurîne. A yekê belavkirine û a dua jî dahurandine. Belavkirin vir dama derxistina de hejmara. Dama x derxistinî heft. Ji xwe zagona ku hebû me digot dama yekem ji xwe li gorî hêmayê vir derxistinê du qatê yekem hevdanî duyem û komkirinî dama duyem. Dama derxistina di hejmara dama yekem derxistinî du qatê yekem hevdanî duyem û komkirinî dama duyem. Em ê sade bikin x Ji xwe x dam û xwe tê binivîsîne, derxistina xwe tê deyn di do hevdan x dibe di do x, di do x hevdanî heft dibe 14 x. Komkirinî ji xwe heft hevdanî heft dike 49. 49. Vî awayî me mînak me bi dawî kir. Em werin av dû di dama komkirina de hejmara. Li vir derxistina de hejmara, vir komkirina de hejmara. Ew jî heman rêbaz. Dama yekem pênc dam komkirin li gorî hêmaya navîn. Di qatê yekem hevdanî duyem komkirinî dama duyem. Dama yekem. Ana wê sade bikin. Pênc dam dike 25 yani pênc hevdanî pênc dike 25. Komkirin. Di do hevdanî pênc dike deh. Hevdanî kokdama hevdanî yekê dike. Dibe deh kokdam sê. Tu nikar hevdanî. Bin kokdamê bike çênabe. Komkirinî li vir cem e kokdama sê dam. Cem e dam kokdamê dire dimîne sê. Merin a siya. Ji xwe vir komkirina du hejmaran, hevdanî derxistina du hejmaran. Ji xwe zagona yê pir hêsan bû. Me digot dama yekem, em bêjin du bî dam û dama duyem çi bû? Ay. Dama yekem di do dam diki çar, bî dam diki bî dam, derxistin a dam diki a dam. Me vî awayî me belavkirin pirsê xwe yê belavkirinê me çareser kir. Em werin ê dahûrandinê. Werin a yekê jî x dam derxistinî 6x komkirinî neh. Ana wê dahûrîne. Em ê deynin dama ji xwe sê pêk hatine. Kokdama yekem yani kokdama x dam hêmaya navîn hêmaya navîn ji xwe cem me negatîf yan derxistine û kokdama sêyem dama kokdama yekem kokdama x dam hêmaya navîn derxistine û kokdama sêyem. Yan em karin vir cî çêkin. Kokdama x dam çi x derxistin kokdama niha sisê. Bû dama x derxistinî sisê. Ev encama wê. Av du di. Ew sê pêk hatine. Dama kokdama yekem x dame hêmaya navîn kom kirine û kokdama sêyem kokdama yekê. Em ê dama kokdama x dam x li gorî hêmaya me dînin komkirin û kokdama yekê ji xwe yek. Me mînak a duwa jî çareser kir. Ji xwe a dawî a dawî cem e du pêk hatene. Ji xwe zagona wê hebû. Me digot komkirina du hejmaran, hevdanî derxistina du hejmaran. Em ê bêjin kokdama yekem yek belavî çar komkirin kokdama Duyem 25 belavî neh way da. A duyê wekî lê me deyn derxistin. Kokdama yek belavî çar derxistinî kokdama 25 belavî neh way da. Yeksana xwe deynin. Em ê kokdamê derxin. Kokdama yekê ji xwe yekê, kokdama çara didoyê, kokdama 25a pênc e, kokdama niha sê, kokdama way dam way e, logo dam bi kokdamê re dire. Av du jî wek wê derdikeve. Derdikeve yek belavî dido, ji xwe vir derxistine. Pênc belavî sisê way. Ji xwe vî awayî me pirsa xwe a yekem û a dawî a duyem me çareser kir. Me vî awayî waneya a dahûrandin bi rêya wek heviyên damî me belav kir û dahûrandin jê me bir. Me waneya sêyem a yekê jê me bi dawî kir. Ez bi hêvî me we ji vê waneyê sûd girtibe. Heya waneyekê din bimînin di xêr û xweşiyê de.